Belê temaşevanên hêja em ê dest bi sohbeta xwe bikin. Mêvanê min Îbrahîm Halîl Er niha li stûdyoya me hazir e amade ye. Em ê behsa kitêbekê em ê bikin. Mektûbên nameyên Hezretî Mihemed sallallahu aleyh we sellem Resûlê Ekrem. Em ê behsa vê yekê bikin, van vê kitûbê bikin. Di hundirê nameyan de çi heye gelo bi çi awayî hatiye nivîsandinê? Pêşiya programê de jî me li gel Kekê Îbrahîm Xelîl Er me xeber da. Tabî gelek name hene. Em ê hinek hineka hilbijêrin û em ê van yê ser wan jî em ê hinek xeber bidin. Ez benî tu bi xêr hatî, ser çava, ser sera re hatî. Mamoste malum e xebatên te li ser perwerdeya ya pêxemberê me jî heye. Ji bo zarokên me perwerdeyeka çawa ew kiriye, daxwaz kiriye, rê û rêbazan çawa nîşan daye. Yek ew pirtûka te û vê pirtûka nameyên yên Hezretî Muhammed sallallahu aleyh ve sellem bi bi sê zimanî ye temaşevan nêja bi tirkî, bi erebî û bi îngilîzî ev van kitêban derketin. Îbrahîm Xoce di nav pêşiya programê de gote ew ê bi zimanê rûsî jî. Ne wisa ew ê derkeve. Xebateka zêrîn e ji bo kesên ku van nameyan bixwîne balkêş in, gelek balkêş in. Tedî em mesela Quran cem meriva zafê cana mer Quranê ranake venake lê tiştên em bêjin radikin Încîlê vedikin ya jî Tewratê vedikin. Belkî kesên ku van nameyan hinekî bixwîne belkî were rêyê yanî em bêjin. Xebateka mamoste İbrahim dijî heye li ser bibîranîna rehmetiyê bavî Muhammed Emîn En Xwedê rehma xwe lê bike. Ev kitêba wî jî di destê me de ye. İbrahim Hocam sed û çend sal kiribû? 110 sal. 110 sal babete emir kiribû. Xwedê temenekî dirêj bide wek bêje di nav temenekî dirêj de înşallah temenê te jî wisa dirêj bibe înşallah ez bijim ez benî. Xeyr xeyr. Bira di nav xêrê de be hemiş. Nav xêrê. Îja ez benî xebatên te serkeftî ez dixwazim xebate sê heb kitêbê te dijî hene me wan jî dabû naskirinê. Ev Hakikaten na vê kitêba nameyan gelekî balkêş e. Yani bala min jî gelekî kişande. Di vir de mesela pêxemberên yên derewkar derketine. Pêxemberên me ji bo wan nivîsandiye. Museylemetul Kezab. Mesela Museylemetul Kezab ji bo wî nivîsandiye. Ji bo împaratorên Bîzansa nivîsandiye. Îranê. Ji bo Îranê nivîsandiye. Ji bo em bêjin Misrê nivîsandiye. Qiptiya mesela ji bo wan nivîsandiye, serokê wan nivîsandiye, ji bo jinan nivîsandiye. Tiştên ecêb hene di vir de. Ez benî meriv çawa dikare wisa em kom bikin vê mevzûyê meselê em destpêkê de. Yanî mahiyeta vana ya jî em bêjin zafî wan piraniya wan xwe tê ku meriv li van nameyan dine, mektûban dinêre. Çi dertê pêşiya meriv e? Yanî pêxemberê me wan hîdayetê wek bêjin riya îslamiyetê kiriye, daxwaz kiriye yan Meselên cuda cuda hene di nameyan de. Çi dertên pêşiya me? Ewelen pêxember name kişiya ji bo împaratora qirala ê wextê Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Wexta Nebî sallallahu aleyhi ve sellem împaratorê meşhûr, dewletê meşhûr ê quwetlî qewî Bîzans, Îran, Hebeş, Misir hebû. Pêxember mektûb kişiya va dewleta. Ji bo çi? Ji bo dawetê Îslam. Evvel hedefê namê dawetê Îslamî kirin. Ê dûnî, ê dû, meselê dû merîk tefekkür bike Îslam ne dînê wext hatiye ji bo Ereb feqet. Yani Resulullah davetê Bizans kir yani Rum kir, davetê Faris kir, davetê Mısır kir, Hebeş yani Zencî, davetê Zencî kir. Yani vî merî tefekkür dike mesaj İslam dînê evrensel e. İslam hatiye ji bo dewletê din, ji bo qewmê din. Ne fakat İslam dînê Ereb e. Wextê insan dibên işte İslam fakat dînê Ereb e. Hatta bazı Avrupayın dibên İslam dînê Ereb e. Ne İslam ne dînê işte Avrupayı ye. Yani mahalli bir dîne. Fakat peygamber mektup kişiye va imparatora ji bo şahsiyetê imparatora hedefê qewmê kir. Hatta namê kişiya Bizans Heraklus İmparator navî Heraklus bû. Heraklus re dibe Müslüman be, qewmê te zî gerek xelas bibe. Yani tu Müslüman dibî, qewmê te zî Müslüman dibe. Wextê reis xwe dînê xwe diguran. Qam jî digoran wext misli moda bû yani mesela reis tişkî war dike qavim jî tefekkür dikin hatta wexta ku Türkler etrak Müslüman bû war bû mesela komutanê Türk içtima dike işte dibê ez İslam benimsemiş kir işte ve İslam dinê war e min inanmış dikin ze Gerek hûn jî bibin dînê xwe bigorin Müslüman bin. Mesela qewmê Tirk pirî wan wargî Müslüman bû. Yani hükümdarê wan, komutanê wan dînê xwe goran, gî dînê xwe digorîn. Belê. Yani ne mîsê însanê ê wextê me ye yani. Belê. Ez berî niha Min hineka xwende ez ya rast navaroka wan jî meraq dikim. Pêşiya ku em werin navaroka wê yanî içerîka wê. Yani mesela evana piştê ku em bêjin wehî hat û şûn de hatin nivîsandin. Ne wisa? Na peygamber Mesela pêşiya wehiyê jî hat ê hatine nivîsandin hene gelo mesela ku peygamberê me nivîsandiye. Piştê Ji bo tîcaretê ji bo tiştekî din yan jî. Na peygamber Mektûbê yani risaleyê nameyê piştî savaş Hudeybiyê piştî Hudeybiyê anlaşmeyê Hudeybiyê wexta ku hat Medînê got ku ez mektûb ke bişînim hikûmdarê işte cîwarê me. Ji bo çi tefekkür kir? Çimkî Hezret Îsa war kiribû. Hezret Îsa jî hewarê xwe re gotibû ez rîsaletê xwe yanî peygamberê xwe dixwazim belav bikim. 12 hewarî re rîsale dabû wan gotibûn gerek hûn herin vî rîsalê bibin va memleketa. Wext va hewarî wan teredut kirin, tirsîn, neçûn. Yani çünkü ew tişkî zor e. Yani wexta tu herî belkî hükümdar biqehre, te bikuje, yani mesafe pir e, dûr e. Yani wextî ulaşım tune, rê tune. Ji bo wî hinkî teredut kirin. Wexta ku rivayete dibê wexta sibê, wexta rabûn Gî nizabûn nîsanê xwe kelam bikin. Heta kî kişiya kîja memleketî se ew hewarî bi lîsanê wî memleketî xeber dan. Belê belê belê. Ji bo wî mecbûr bûn çûn kirin. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wexta ku sahabî re got ku ez dixwazim risale yani name bikişinim cîwarê hikûmdar sahabî gî gotin ku em Karin bibin. Em wekê hewarê nakin. Tu kîja memleketê dixwazî em risalê te yani namê te bigirin em bibin vê hikûmdarê. Belê. Yani peygamber wexta ku wa tefekur kir sahabî gotin ya Resulullah hikûmdar mektûbê bê muhur qebûl nakin. Ê wextê quralê dîplomasî war bû. Yani tu risalê ha risalê tu dikişînî hikûmdarê gerek binî wî muhr hebe. Ji bo wî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhr çêkir. Muhr Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ev e. Yani bin wî. A ev muhr e. Ha. Muhammed Resulullah. Belê. Fakat. Ya muhreka wisa piçûçike ez vê vê muhrê jî vê muhrê jî li li muzeya Topkapiyê de jî heye heye muzeya Topkapiyê de. Orijinalê tune. Orijinalê tune orijinal van da bû. Kopyaya wê ye. Kopya. Muhr yüzük e. Stîl he. Ha. Belê belê. Ez benî tabii mektub hakikaten balkêşine temaşevanê ji ez dixwazim ya Musellemetül Kezzab. Musellemetül Kezzab di dema pêxemberê me de ew jî îlan dike dibêje ez jî ez jî pêxember im. Heta nameyekî ji pêxember re jî dişîne. Bine ev ev mektuba wek bêjin pêxemberê me ye ku ji pêxemberê derewkar re dişîne. Ew dibêje bi xwe dibêje ez pêxember im. Dibêje min jî min jî dîtiye min jî dîtiye ku tu jî pêxember î, ez jî pêxember im. Ca pêxemberê me jî dawetê ew ke dike. Dawetê em bêjin ser baweriya xwe dike. Erê. Ev pêxemberê me çi bersiv ji re dişîne ezbenî? Pêxember wexta ku ew mektûb kişand Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah wî re name yani mektûb dikişîne dibêje ya Museylimetil Kezzab. Belê. Derewkarê Museylime. Belê. Ve risalete ne doğru ye. Muselimet el Kezab Nebi Ew li ku derê ye? Ew li dîsa li Erebistanê ye? Erebistanê ye. Xelkê Necid merkezî Erebistanê ye. Belê. Nava nava Erebistanê. Qabûlê wî Benî Henîfe ye. Benî Henîfe. Belê. Heta dibêjin yanî nam Benî Henîfe yanî qabûlê mezin bû. Belê. Qabîlê quwetlî bû. Yanî ne daîf bû. Heta wexta Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem wefat kir, herbê beyne Müslüman ve Ereb beyne Müseylimetil Kezzab ve Hazreti Ebu Bekir bû. Ev herb herb mezin bû yani ridde. Navê herbê herûbê ridde bû. Belê. Ez benê kes jê bawer Heftê sehabî şehîd bû vî herbê. Kes bawer dikir mesela ji Kezzab. İşte yani qabîlê wî qabîlê wî bawer dikin. Yani wek ku wek pêxember lê dirêntin ne wisa? Wextê pêxember bawer dikin ama vî wextî berê got xelk çawa înan dikin reîsê wan dibe çi se war înan dikin. Yani war bawer dikin. Yani reîsê wan dibe ez pêxember im ji bo asabiyetê qewmiyetî dibin reîsê me war dibe se Meqbûl e ji cam. Acaba ez benî mesela pêxemberê mektûb name jê re dinivîsîne ji kezab re mesela em bêjin Musellemetul Kezab jê re name dişîne tê serê hîdayetê yan di çavkanî çawa nayê ne wisa? Na na te heta dibê em Erebistanê heta dunyê em nav xwe parê bikin. Wa bazarê jî dike. Bazarê dike dibê nîvî te nîvê min. Di mektûbê xwe de dinivîsîne, ne wisa? Xwe de dinivîsîne. Ev bi xwe mesela ev pêxemberê me ser wî êrîşekî kiriye. Heta Resulullah divê ku ez çopekî nadim te. Ji bo wî meselê çopekî nadim te yani. Ji bo wî mesela herbek filan wê wan tê kirinê. İşte herb wexta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat bû Hazret wexta wexta Hazreti Ebu Bekir herb Müslüman ve Müseylimet el-Kezzab bû. Heta Müseylimet el-Kezzab vahşî hebû Hezretê Hemza şehîd kiribû. Ew çû Müseylimet el-Kezzab kuşt. Ha piştê pêxemberê me tê kuştinê ne sa? Te got heftê heb li wê derê sehabe jî şehîd dikevin ne sa? Belê. Ez berî di evana mesela em bêjin van nameyan, van mektûban ya jî em bêjin rîsaleyan Yani pêxemberê me bi xwe dinivîsîne yan katibî wan hene yani? Pêxemberê me mêrikekî ne xwendevan bû. Yani nizabû tişkî binivîsîne. Katibê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hebû. Yani hem ji bo mektuba hem ji bo vahî hem ji bo Quran yani katibê Nebî sallallahu aleyhi ve sellem hebû. Ew katiba dinivîsand. Mesela Wexta ku ayet nazil dibû, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hifz dikir, banê katiba dikir, katib dinivîsand. Wî wextî kağıt qelem tune bû. Na nivîsandin ev benakî derî ye. Belê, çerm e. Çerm e. Şert ser çermê dinivîsinin, ser tiştê kevira dinivîsinin. Yani wî wextî heta qelem jî tune bûn. Yani tiştê boyê din hebûn. Çubuk dikirin içê boyê ji bo wî dinivîsand. Mesela ev êk ser çermî nivîsand işte çerm hatiye nan mewcud e top muzeyê Topkapı de mewcud e. Ê ser kevra hene ew ne mewcud in ama ê ser tiştê din kayıp bû yani. Belê. Ez bibînim mesela van nameyan de ku Yani bi ê ku bi çerm erê giştine me yan jî ê hatine nivîsandinê hinek giştine me li Muzeya Topkapiyê de jî wek te jî got ez binî hene bi xwe jî mesela min çiyê lê rêntiye di wir de hene lê yanî mesela ji ji Necaşî re şandiye ji Heraklius re şandiye Romayê re şandiye Misirê re şandiye Gasaniyê re şandiye. İnsanı din jî şandiye yani Mesela pîrekî mektûb nivîsandî Resulullah, Resulullah cewab daye. Mesela navê pîrê Kayle mesela. Kayle işte zor zor dizewicin. Ew naxwaze bizewicine. Risala nivîsîne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji bo dibe ku yani zorla bi zorbî Zorê zewaçê ha nabe. Mesela. Hatta yekî mêrkekî pîr. Nivisîne işte dibê ez bîstime ku tu nebî tu dibê ez nebî me. Ez merkekî pîr im nikam warim ziyaret te bikim. Bana min re işte binivîsine tu nebî çawa nebî tu me re çi dixwazî yani tu hatî nebî ama tu davê te çi ye? Min re nivisîne Resulullah min re mektub nivîsandiye. Hatta çole hebûn îsyan kiribûn. Nebî sallallahu aleyhi ve sellem wana re mektub nivîsandiye. İşte wexta ku hûn îsyan nekin hûn jî hur in. Kes wara tişkî nake. War mektubekî war nivîsine. Hatta mektubun wexta risale nivîsande walî xwe Nebî sallallahu aleyhi ve sellem walî wî zebûn. Yani wexta Nebî sallallahu aleyhi ve sellem fakat Nebî destî Medine tine bû. Hicaz gî destê Nebî sallallahu aleyhi ve sellem bû. Vî bajarê din walî hebûn, komutan hebûn. Ji wan re jî dişandin. Wana nivîsîne, wana dikişîne. Belê. Ez berê mesela di di destpêka nameyan de pêşî ez vê bêjim. Niha van nameyan e, van mektûban ê ku ketine destê me ji xwe hene me got yanî belkî li hinek li Lubnanê hene hinek deverên dinê jî hene te di kitêbê de te nivîsandiye bi hurgilî hurgilî. Vana zêdetir wisa wek rîvayetan meriv divê li mektûban binêre an çavkanî hene yanî ê ku di destê me de hene. Çawa meriv dikare li vê Mektûbê hinkî mektûb em destê me heye wextê Müze Topkapı ê din jî rivayet hatiye, misl hadis hatiye. Yani rivayetê işte Buxarî hatiye, rivayetê tarixê kitabê hatiye. Yani ê ku mektûb nivîsandiye, ê ku mektûb biriye işte dibê ez Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte mektûbekî da min, ez işte çûm cem falan melikê, işte mektûbê min da wî, işte mektûbê de war war digot. Yani war rivayet hatiye. Yani mektûbê yî aslî tinê na. Belê, aslî wî yani belkî ev anê ê Topkapiyê ê dinê. Hükümdara muhafaza kiribûn. Mesela işte Bizans, hükümdarê Bizans, Necaşî wana muhafaza kirin. Ha bi xwe muhafaza kirin. Tabii daxistina arşivê dewletê yani. Yani êdin jî yani feqîr in yani hezar sal berê nam bû yani gî çürümüş bû yani. Ême hê 30 sal beriya niha nameyên 30 sal beriya niha tevek xirab bûne yani. Tev riziyane. Ez benî di destpêka okey çawa dest pê dike? Mesela destpêka wê da yani bi mesela Bismillahirrahmanirrahim dest pê dike. Lê pêşiya wê de tiştekî din heye. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mektubekî kişandiye Bizans Heraklus dibêje mesela Bismillahirrahmanirrahim. Mesela dibê Bismillahirrahmanirrahim min Muhammedin Resulullah ve fi rivayet Bukhari asıl Evvela bidayetê Bismillahirrahmanirrahim dike. Vinî ji ku hatiye Quranê de derbas dibe. Quran de Hazreti Süleyman mektubekî dikişîne Belqis. Wexta ku mektubê wî de bidayetê Bismillahirrahmanirrahim e. Ji bo wî yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jî mektuba xwe bi besmelê bidayet dike. Belê. Bismillahirrahmanirrahim evvela. İlâ Herakl azim Rum ve fî rivayetin Kayser sahibi Rum. Selam ala men ittaba'al huda. Evvel dibêje selam ala men ittaba'al huda. Yani kî ittiba hidayete dike selam be. Yani selamet be. Mektuba mesela dikişine işte berê tazim dike. Yani mesela dibe işte azim Rum. Yanî efendiyê Rûm, lîderê Rûm. Ha hîtap dike yanî jê re. Ama nabêje împaratorê me, nabêje hukimdarê me. Vê ezîmê Rûm. Wexta ku bije împaratorê me, hukimdarê me sankî împaratorê wî hukimdarê wî qebûl dike. Belê. Aslında meriv di vir de hîtabet jî heye ne wisa? Hem hîtabet e hem kelimê dîplomasî ye. Yanî kelimê tu îstîmal dikî Hem hürmet de heye hem jî ez hakimiyetê te qebûl nakim. Belê. Inkî kelimê heye mesela istimal dikî yani de tu hakimiyetê wî qebûl dikî. Yani nebî hakimiyetê wî qebûl nake yani. Belê. Mesela ez benî tu dî ana ya Romayê ya Bîzansê re şandiye. Zimanê yên pêxemberê me em zanin ku erebî ye. Ê Bîzansê em zanin ku Rûm. Yani bi Rûmî dinivîsan ya jî em bêjin bi Îbranî jî wê hingî ya jî em bêjin. Wextê şey Rûm. Wan. Li gora welatan, li gora împaratorên ji zimana Latînî dinivîsandin yani. Na, Nebî sallallahu aleyhi ve sellem bi erebî dinivîsîne. Mektûbê xwe erebî ne. Erebî dinivîsîne, ê ku mektûb dibe ew zimanê wan zane. Yani mesela Nebî sallallahu aleyhi ve sellem wexta ku mektûb dikişîne Bîzansê, elçî zimanê Bîzansê zane. Wexta dere ê Îranê, elçî zimanê Îranî zane. Heta ew elçî yanî tucar e, dara va memleketa va memleketa zane va elçî dikişîne yani. Heta Bizans cem wan jî mutercim heye. Mutercim ewela erebî dixwînin paşê tercümê zimanê wan dikin. Wexta ku mesela rivayetê ê Bizansê pir ecîb e mesela împarator Heraklus mêrkekî zane ye. Alim e yani. Yani ne falan imparator e. Ve imparator wexta ku mektup hat imparator hemen mena dike. Yani bir mesele doğru ye ew kî ye araştırma dike. Dibêje vî merkî kî nas dikin. Wî wextî împarator ne İstanbul bû. İmparator hatibû Kudus. Yani mektup wexta ku peygamberê mektup dan împarator Heraklus, Heraklus Kudusê ziyaretê Kudusê kiribû. Ji bo herb Bizansê Îran hebû, împarator herb kiribû Îranê ve galib bûbû. Kudus heta wî wextê destê Îranê bû. Kudusê destê Îranê girtibû, hatibû Kudusê ziyaret dikir. Mektup wexta ku împarator Kudus bû hatibû cem me. Împarator wexta mektup xwend, got ku vî mêr kî ye? Em araştırma bikin. Çûn pazarê elçî wan, eskerê wan, işte kî ehlê Hicazê heye, kî Muhammed nas dike. Wextê Ebu Sufyan pazarê bû. Ebu Sufyan Li Qudusa Qudusa bazara wê derê ye. Wî wextê ne Qudusê bû, Şamê bû. Hani Şamê. Şamê de bû. Ebu Sufyan hebû. Ebu Sufyan wî wextê ne Müslüman bû, kafir bû. Wî wextê Ebu Sufyan dibe ez wî nas dikim ew xelkê me ye. Dibe împarator bûn dixwazin dibin dibin cem împarator. Ebu Sufyan paşek buxa dibêje. Sahih Buxarî de vî rivayetê heye. Ebu Sufyan wexta ku tê cem hukimdarê, hukimdar ewelan pirs dike dibê mêrkekî cem we heye, dibê ez pêxamber im. Kî ye vî yani? Vî mêrkî nav wan de cihetê aqrabî de kî nêzî wî ye. Ebu Sufyan dibê ez nêzîk im. Yani kalê me Pisma me hene. Belê. Ê wext dibê tam tu ware em te re xeber din. Dibê ev mêrik dibê ez heta vî wextî deraw kiribû dibê na yani heta Muhammed cem me navê wî laqabê wî El Emîn bû. Yani deraw meraw hiç tewr nekiribû. Dibê ku Nesebî wî çawa bû? Heraklius dipirse. Heraklius pirs Nesebî wî çawa bû? Yani nesebî nesebî ê asîl bû yoksa ê daîf bû? Demek nesebî wî cem me de nesebî en asîl bû. Belê. Peki demek ku heta vî wextî nav wan de nav vî nesebî de kes derket bû ez işte Resulüm ez nebî me. Ebu Sufyan dibe na heta vî wextî nav me de kesekî derneket bû ez nebî me Resulüm. Dibe ku nav bavê wî de kalê wan de hükümdar melik heye na dibe hükümdar melik tine dibe. Peki dibe wexta ku Nebî sallallahu aleyhi ve sellem davetê xwe bela kir ê wî îman kirin xelkê ê zengîn bûn yoksa xelkê feqîr bûn. Demek na xelkê zayıf, feqîr, kole yani hebûn. Peki dibe davetê wî bela dibe ew Lê ku jê bawer dikin yani kêm dibin an zêde dibin? Zêde dibin. Dibe na dibe zêde dibin. Peki xelkê berê bawer dikin paşê derdikevin war heye dibe na dibe tişkî war tune dibe. Peki Heta vî wextî min derewê wî bîsibûn. Na min derewê wî nebîsibûn. Peki ew war wexta ku anlaşma kir, xilafê anlaşma hereket dikir. Na dibe wexta ku me re anlaşma dike, xilaf anlaşma hereket nake dibe. Peki hûn Muhammed re herb kirin? Erê me herb kir. Peki dibe herb netîce herb çawa bû? Dibe heta niha me du herb kir. Yekî wan galib bûn, yekî em galib bûn. Yani Bedir ve Uhud. Peki ji wa çi dixwaze? İşte dibe ji me işte tevhîd inancı yani dixwaze. Bawerî dixwaze. Bawerî dibêje. Nimêj bikin. İşte îffetê, namusê xwe de, işte eleqeyê, aqrebayê xwe de riayet bikin. Paşê Heraklius dibe ku min te re sual kir, te jî cewab da. Wî sualî ve cewabî manê wî wa re dibe. Min got berê işte nav wî de Asaletê wî, soyê wî, nesebî pirs kir û got nesebê wî nesebê ê baş e. Ev zaten peygamber asîl nesebê wî en asîl in, en baş in. Belê. Min got berê nav vî nesebî de kesî îdayê peygamberî kir, te got na. Eğer ku berî wî kesî îdayê peyxamberî kirî min got işte davê kalê xwe dibîje. Wê paşê min got nesebî li hukimdar hebû we got na işte ku hukimdar hebû se min got min tefekir bikir işte davê wî davê hukimdarî ye. Min got işte derew kiriye heta na we got na eten peyxamber ku derew bike Ne peygamber. Musa devam dike nasıl? Dawî de tê kö derê? Dawî de Dawî de aslında Heraklius ev mesele beyna ulema pir müzakere dikin. Heraklius Müslüman e ne Müslüman e? İmanê Heraklius de kitabê me qedim de heye. Heraklius bi kalbî wî ku ev peygamber e war fekre heta içtima dike. Divê mektûbekî war hatiye. İşte vî mektûbî de em çi bikin, qebûl bikin nakin. İşte mezinê Rûm gidî qarin. Ew ditirse dibe ku em difekir ki ez wexta ku Müslüman bibim yê îsyan bikine. Ji xwe ditirse Müslüman nabe. Ama mektûb Nebî sallallahu aleyhi ve sellem li nivîsine mektûbê pir hurmetkarî ye. Heta dibê ez dixwazim ku werim cem te Hîzmetê te bikim. Heta dibêje dixwazim piyê te bişom. Ha, erê, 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 war dibêje. Ji bo wî bazı ulema dibên işte Heraklius imanê xwe gizli kiriye yani ji bo wî ama peygamber memnun dibe ama dibe işte tirsî. Hatta ba ulemay tarixi ulemay İslamê dibên ku memleketê Bizans Ji bo hurmetkarê Heraklius war umrî û dirêj bû. Mesela reîsê Îran mektûbê Nebî sallallahu aleyhi ve sellem parçalamış kir. Ji bo mesela memleketê Îran pişt deh salê gî ketin dest nav destê Müslüman. Ama memleketê Rûm Ta heta devrê Fatih Sultan Mehmedê dewam kir. Dewam kir yani. Heta ev mesele Heraklius Heraklitus dibêje dibêje heke ez zanim ew ê di pêxemberek ew ê derkeve di vê serdemê de lê min nizanbû ku ew ê ji nava we derkeve. Nava Ereba derkeve. Nava Ereba derkeve. Tefekur dikim ku ew navê Yahudiye derkeve. Ji bo çi war fikir dike? Çünkü rivayete dibe ku nebî axir nebî Wexta ku tê sunnetî hatiye dinyayê. Ê wextê de Yahudî sunnet dibûn. Belê belê. Dibê heta wexta elçî tê dibê hûn sunnet dibin. Elçî dibê erê cem me zî yani Mekke zî sunnet edet heye. Înan nabe heta meze dike. Yani sunnetî neye wexta ku dibîne ku sunnetê tamam dibe. Axir nebî ne nav Yahudiye, nav Ereba de. Ereba de. Heta dibêje yanî ku dibêje ku ez ez zanim ew di demeka nîzîk de ev axa ku ez pêrê dikim yani desthilatdariya wê hukimdariya wê dikim ez zanim ku ew ê bikeve destê wî destê wî. Heta wexta ku Şamê terk dike dibêje elveda Şam. Ew arazî artık Îdî ne destê me de dest me derdikeve. Divê ew kê ew kê zane. Ez berî niha di destpêka ew ka da me gote di vir de tiştekî gelekî balkêş heye. Mesela destpêka nivisandina wî de pêşiya ku ew ê ew bive em bêjin ji Qureşiyê re dibêje bismîke Allahümme wisa dest pê dike. Lê piştê ku. Di rûpela 18 de ye ez binî. Di piştê ku ew sûreya Hûd tê di ayeta 41 de wir de Bismillah wê dest pê dike. Îdî pêxemberê me bi wê awayê dinivîsîne. Piştî wî sûreya Îsrayê 110 nazil dibe. Di wir de jî dibêje Allah û Rehman bi wisa ew dike. Ê ji wirê vê yekê ve dibe Bismillahî Rehman. Diguherîne yanî aslında li gora nazilbûna ayetan, nazilbûna wek bijin sûreyan diguherîne. Dawiyê de jî ez benî ew Süleyman, Neml. Neml sûresî ye ne wisa? Di wir de jî îndî nameyên xwe Bismillahirrahmanirrahim dinivîsîne. Nameyê Hezretê Süleyman Belqisle nivîsandibû Bismillahirrahmanirrahim. Bi wê îndî dest pê dike yanî. Loma jî îndî em jî xwe ku tiştekî dest pê dikin îllekî em bi navê Xwedê Rebbê Alemê em dest pê dikin Bismillahirrahmanirrahim. Hinek mesela dibêjin Bismîke Allahüme min hinek dîtiye di nava ulemayan de dibêjin wisa jî min divê meriv bêje wisa jî dest pê dikin. Caiz e. Caiz e yanî dibêjin. Ama Îca ez baş Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Te me got malzemeyên wan, malzemeyên yên dihatin nivîsandinê bi ewka bûn. Bi çerman Çerm bû, kevir kevir bûn. Hatta venebûn yani tiştê din ne kağıt bû. Kağıt tune bû. Bu kağıt tune bû. Heta qumaş bûn. Ser qumaşa nivîsandin. Belê. Evan nameyan mesela elçiyên di naberê de. Em bêjin te dî di televîzyona de me dîtiye. Xwe tê ku mesela mektûbek ji komutanek ya ji împaratorek ji yê din re dişîne heke jî aciz be wî elçiyê dikuje. Tiştê wisa mesela derketine yan bil'eksê wî mesela em bêjin diyariya filan bêvan ez bi wan hinek diyariya jî dane wan. Yani vî wextî yani tarîxê qedîm e kes elçî nakuje. Yani elçî dibêje çi se kes nakuje çünkü ev fikir ev fikir ne fikrê elçî ye. Yani fakat elçî ku çûye İranê hükümdar İran pir qehriye. Hükümdar İran yani mektubê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kir yani yırtmış kiriye. Fakat ki kesî elçî nekuştu yani. Fakat elçî yekî elçî me kuştune. Ew ne hükümdar bû. Wexta ku peygamber elçiyekî kişan qabîlê Gassan hebû. Vî rêkî komutanê wan vî elçî girtibûn kuştibûn. Fakat elçî yek elçî me kuştin ama hükümdar nekuştibû. Komutanê wan kuştibûn. Ji bo wî peygamber herb îlan kir vî dewletê Gassanê. Gassan dewletê Ereb bû. Qismê Sûrî bû. Qismê Sûrî bû. Tabî Rom bû. Belê. Ev va ev ewka wê jî va li vê derê ye ya ku El Gassanî jê re mektûb şand name şandiye. Ez dibêjim di yanî çi dibêje mesela di vir de? Ew jî daxwazê Mektûb gî dibe ku îman bikin. Yanî ez nebî axir nebî me Bûn îmanê mimkin bibin Müslüman. Mesaj war bû. Mesaj ew e. Mesaj satirekî bû, du satir bû. Belê yani ji Gassanî re jî heman tiştê bû. Mektûbê muhtewayê wek hev bû. Ev wexta ku elçî kuştin peygamber herb îlan kir Gassanê. Navê wî herbî Mute, herbê Mutê bû. Belê. Wexta ku herb îlan dike vî wextî hukimdar Heraklius jî Kudusê hebû. Bîzans eskerê xwe alîkarî Gassan kir. Ev herbê Mutê jî herbekî yanî zaf zehmetî bû. Belê. Mesela ez bêjim te di vir de jî te nameya ya Gassanî te nivisandiye. Dibêje bi navê Xwedê ew kesê ku efû dike bi navê wî ez elçiyê ez elçî Nebî Muhammed im gotiye, El Harîs îbnî Ebî Şam. Ji wî re em vê nameyê dişînim. Harîs îbnî Ebî Şamîr, ne wisa? Erê. Vî wextî rastan melikê wan pir bûn. Yani her qabilê melikê wan hebû. Yani mektubekî kişandê Harîsê, mektubek kişandê reîsê qabilê din e. Yani vî wextî rastan ne wehdet bû yani. Belê belê. Heta dewam dike dibêje ez silav silav Bi ew kesên ku hîdayet anîne bi îmanê, ez te wek bê şirîk û bê heval ez îmana Rebbê Alemê, ez te dawetê îmana Rebbê Alemê dikim. Heke tu îman bikî li Rebbê Alemê, Ew milkê te ew ê di destê te de baqî bivîne dibêje. Tu tercüme kurmancî bike. Risale Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Em Sa gelek xweş e bela bikin yani. Tabii ez benî. Mesela cewab jî jê re hatiye. Erê, erê. Yekser davêje yani dibêje evîna kî ye wisa tişkî wisa ji min re dinivîsîne. Heta diqehire dibe ez eskerê xwe hazir bikim ez herim Muhammedê bigirim. Medîne yağma bikim. Belê. Ji Yemenê ve here ewkê. Fakat xeber Heraklus tê dibe tişkî meke. Ha Heraklus jê re dinivîsîne. Cewab dişê. Tişkî meke. Wê çaxê ev îman anîne Heraklus sa İşte beyna ulema yani dibêjin Heraklus îmanê xwe heye ew tune îmanê wî gizlî ye ew tune yani artık mesele beyne wî beyne Xwedê yani. Belê. Ez bê mesela ev wek bêjin nameyên ev vê şandina namê yani piştê pêxemberê me ji dewam dike gelo? Mesela Ebu Bekir ya ji Ömer Osman. Na devam dike ama ne weke Resulullah. Mesela Hazreti Ebu Bekir jî name dikişîne ama name kire dikişîne işte Bizans re dikişîne. Hükümdarê İran re dikişîne. Artık name ne wekî uslûbê Nebî sallallahu aleyhi ve sellem e. Name herbî ye. İşte Müslüman bin, Müslüman nabinse işte em wara herb dikin. İşte dibê ku em ya Müslüman bin ya hükümdaranê me qebûl bikin, cizye bidin me ya jî herb bikin. Sê teklif dikişine. Yani mesela peygamberê me jî van teklîfa daye wan? Yok. Peygamber fakat tabi Müslüman, İslami tebliğ dike. Hidayet dike wan yani. Ama vakti, vakti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman bir vakti artık İslami hem kavi dibûn, hem jî belad bûn, hem jî artık herb hebû. Yani herb navê Müslüman re İranê ew Bizansê. Yani vî vakti vakti Hazreti Ömer Müslüman du Dijminê xwe re herb dikirin. Dijminê Bizansê, dijminê Îranê. Vî wextê dewletê dunyê qewî Bizans hebûn, Îran hebûn. Ama Müslüman vî her du dişmana de herb dikirin. Belê. Wext Hezretê Ömer Îran gî ket dest nav destê Müslüman. Wextê Sûriyê, Filîstîn, Misir jî wextê Hezretê Ömer ket destê Müslüman. Heta wextê Hezretê Ömer û Hezretê Osman Azerbaycan, Qafqasya gî ketin destê Müslümana. Heta Müslüman hatin Diyarbekirê wextê Hezretê Ömer sahabî Diyarbekirê gî wî wextê hatine. Heta Diyarbekirê, Mardinê wî wextê ket nav destê Müslümana. Belê. Ez bênî mesela di ew keyda yên Îranê re hatine şandin hene Kîsra waliyê Yemenê re hatine ji Bazan re hatine nivsandinê yên Sasaniye re hatiye nivsandinê Ferve ji bo ku me ve Müslüman ji wî re hatiye nivsandinê me got Bîzans û Rûm û Heraklius û. Heta melikê dîniya de mesela Kîs papaza re nivsandiye. İşte bibin Müslümanı mesela. Papazê ê Kudüsê da da Duktator mesela meşhur e. Ew alimê Xristiyanê bû. Wî re mektûb nivîsandiye ve qebûl kir. Ta bû Müslüman ew papaz. Ev papaz jî şehîd dikin, dikujin. Belê. Dibe te çima Müslüman bû? Ez binî ez tiştekî dijî ez dipirsim. Niha mesela yanî di vê heyamê de Tê mesela ana heya me bida kesekî ku meriv mektûb bişîne wî jê re wî dawetê tiştekî bike yani riyeke rast nîşanî wî bide ya jî meriv em bêjin meseleyekî dêne pêşiya wî di vê heyama me de ji xwe tiştekî wisa çênabe. Yani di wê heyamê de em bêjin ji xeynê pêxemberê me kesê dijî name ji hevdû re dişande mesela em bêjin Bîzansiya jî ji Erebîstanê re ji em bêjin ji Hîcazê re ji Ereba re jî wan jî digote werin ser dînê me filan bi tiştê wisa jî digotin. Wan tiştê war dava nedikirin feqet Yani ev usûla pêxemberê me ye vêna? Usûlê pêxemberê me feqet ve usûl usûlê Hezretî Îsa ye. İlk evvel name kişandê Nebî Hezretî Îsa. Hezretî Îsa jî wisa kiriye. Ama berî Hezretî Îsa Hezretî Süleyman name kişiyandê kişiyekî Belqis. Belqisê re. Belqis reîsê Yemenê bû. Reîsê Yemenê bû. Yani name hani adetê hükümdaran bûn, adetê nebiya bûn. Qat vî adetî. Nebî sallallahu aleyhi ve sellem îstimal pir kir. Belê. Yani wî wextî name bikişînin tişkî zor bû. Yani xelkê name Ji xwe nizanim bû bixwandina, nivîsandin jî zor bû, gihandin jî zor bû. Gihandin daha zor bû. Yani çawa name dikişînin? Kerwan hebûn. Kerwan wexta tê diyelim Anqarê em name didin kerwanciyê. Pere didin kerwancî, işte kerwancî wexta tu dere İstanbulê, işte dibê namê me işte İstanbulê bide vir. Sahibê kî heye se işte tê kerwancê pirs dike name heye tine war name dibûn. Ew kî name dinivîsandin işte xelkê ticaretê îstîmal dikin name dikişînin. Xelkê reîs bûn. Xelkê esker bûn, xelkê siyasî bûn, xelkê dînî bûn. Yani xelkê din name... Nedinivîsandin ji xwe. Îhtiyaceke wisa îşê nebû. Nizanin binivîsinin, nizanin bixwînin, nakarin bikişînin yani. Ça bidin namê? Zor bû yani mesafe yani feqet bi deve bi hespê tu dimeşî yani başka tişkê tune bû yani. Belê. Ez binî mala te ava be, Xwedê ji te razî be. Heqeten meseleyeke gelekî balkêş bû ev nameyên Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem. Di wextê ku meriv bêje nameyên Pêxember divê çi bikeve wisa bi kurtasî divê çi bikeve bîra meriva yanî wextê ku me got mektûbên Teblîx. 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 Yani ji bo dînê xwe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem metodê gî îstîmal dikir. Wî wextî name hebû, îro televîzyon heye, îro işte telefon heye, mesaj heye. Yani çi destê me heye merik gerek îstîmal bike. Belê. Saeta te xweş be ez bênî mala te ava be. Gelek gelek spas dikim ser sera ser çava re hatî. Ji bo xebatê te serkeftin ev ê kitêba te ye ya serpêhatî kitêbeka gelekî balkêş e ya Muhammed Emîn Er ya bavê Îbrahîm Halîl Er e. Mutefekirekî, seydeyekî, alimekî zana ye. Xwedê bike qismet înşallah em ê ser vê jî kitêbek em ê bernameyekê em ê çêkin înşallah ez bênî. Mala te ava be. Mala we jî ava be temaşevanên hêja ku we heta vê saetê we li me temaşe kir. Heftiya were roja şemiyê, roja sebtê saet nihan de dîsa ez ê li vê derê bim. Heta wê hingê bi vê nixêrê xweşiyê de germahî zêde dibin. Haya meriva divê ji germahiyê hebe. Heta heftiyeka din neçin derekî dîsa em ê li vê derê bim û jî li ciyê xwe bin. Xatirê we.